Hevala min. Pêwateyek nav lê dibe û mîdî tîrêjên eynikan winda dike. Min dixe xefka aloziyê, di hembêza gerdûnê de xwe bi cih kiriye. Em ê hêsran mîna xwînê li ber rûwên berbangan birjînin. Têgihên me neyar in, hêviyên me xav in, rundikin me beyar in, zingilûrên me yên pêxwas ji çiyayên xemên me re newal in. Çendîn kendavên xemgîniyê li ber çav in, sermayan xar in, hêsir strîn e, pelên me yên lerzok şil in, hinavên wan sar in. Ji hemû dergehan çav xeyidîne. Hêlînên bîranînan tengezar in, nifşên şahiyê har in. Ji mirinê re kaxeza nemiriyê dinivîsim, kenê wî dibihîsim. Jê re dibêjim, jîndarên te ji paş te ve dê min te dibirêjin, temenên kînên wan li ser te pir dirêj in. Ta dema ku ez nebûm min vegerîne mirinê. Bihêle birînên xwe yên çênebûyî kedî bikim. Deyîndarê stêrkan im. Bi deynan va dorpêç kirî me, bi hêsrên te va xendiqî me, bi çavên kil mest im, çendîn qurşîn evîndarê aşîtiyê ye, dema li sîngê kevokan dikeve, bê hiş dibe. Ji derveyî her qêrînê va. Bêdengî peyama xwe dişîne, rastiya bêdêm dibîne, sirûdên pepûkan her car dixwîne, gulên rojê diçîne, ahînan li ser Agirê nalînan dikelîne. Cengên min ji bo çirûskan dirjîne. Wekî her hevalekî ku ji ber xewnekê va laşê şahiya xwe difiroşim, te nas kir hevala min. Ji ber çi ye hawar û qêrîna min? Em ê rojekê ji xefkên wan derkevin, li ber dê min zordaran bi coş êgir pêxînin, diranin tirsê bihêrin, bêdengiya xwe ragihînin, tamara gelê xwe. Ji keçkaniyê bixînin. Em ê azadiyê bikin nan û dew, ey keça şîrîn û bedew. Ji me re ye axa jiyanê, bilindiyên Kurdistanê. Hevalê, ey sirûda bilûran, çûka ezman û ewran. Çendîn berf dilê min ê xembar birîn dike. Çendîn serma min dax dike. De were, em tola êgir ji tariyê hilînin. Dema meşê em hev bigirin. Pêdiviya me bi ê agir nîne, bi werîs jî nîne. Di nav berfên stûr de bimeşin, di nav wan şevên newêrek û bêzirav bibin nûnerên sîber û gulavê. Ji baranê re tu rûmanî. Ji şoreşê re tu vulkanî. Ji min ra helbest û ramanî. Destê te mîna ronahiyê ne. Min belav bike li ser aliyan. Axdariyên min têxe bin axê. Li gel pirtûka xwe min ji min azad bike. Ji derveyî dem mirinê û zayînê. Min carek din bîne. Cîhan di çavên te de çendîn aram û şên e. Hevalê, ey qêrîna min a dîlgirtî, were em vê şewatê bişewtînin. Vê ciwantiyê bidizin. Mîna berfê li ser bilindiyan bijîn. Ji bajarên mezin û lanetên avahiyên camkirî dûrkevin. Ji cadeyên ûrispiyan dûrkevin. Bayê siruştê bi me kêfxweş e. Were em xwe tevlî bê bikin. Were hevala riya min a dirêj. Were em di ezmên de bifirin. Hemû bask û bendan bi tundî bibirin. Dûr bifirin. Dûr bifirin.